Yan em pê mirin. Serî de em bêjî vê konferansê belkî gelek tesûrê şehîda ew lehengên ku em xêra we hatî vê derê. Serî de vê konferansa mamostayên jin, keda wan û tevayî hevalên ku ked dayî. Heman demê de fermandarên me yên wekî rê heval Delal, wek heval Sara, wek heval Delal, wek heval Leyla em minnetdarê wan şehîdanê wan va konferansa. Em diyarê ku Rêber Apo mamostayê herê mezin, mamostayê mirovatiyê yê zanistê kaniya serkeftinê kaniya zanistê Rêber Apo hem diyarê wî dikê hem diyarê şervanên azadiyê dikî, diyarê hereketa azadiyê ku îro ji bo mirovatiyê serkêşiya rastî jê aştiyê û aramiyê û xweşiyê dike, modelekî ya ku ji bo ku bikare civakekî wekhev û civakekî aram û xweşî jiyan bike, ferqa tu cinsa, ferqa tu mileta, ferqa tu dîn û ola neke, em diyarê we dikî. Ji ber em bêjî giringiya ku vê konferansê rastî jî di vê pêvajoyê de demekî heq û hesas de erk û berpirsyartiyê me yê dikeve ser milê me gelekî giran in û divê em rojê gelek cara bihezirîn. Ber wê em vî vî milî de berpirsyartiyê xwe ji salên borî, konferansên borî dihe zêdetir hesabê wê bikî û li giraniya ku wî berpirsyartiya karê xwe yê demê de bî. Ji ber ku em dibînîn ku îro ji xwe karê ku em bêjî eger em îro mamostayê civaka xwe bî yan yê zarokên xwe bî yan yê pêşroja xwe bî nifşên xwe yê nû bî barê her bar giran e lê zêdetir em dibînîn ku di ortamekî ya şer de ortamekî wek dibêjî bi amî topyekûn êrîşekî yê tevayî dibêjî êrîşekî yê NATOyê ne tenê dewleta Tirk. Yê NATOyê yê hevgirtî pîlanekî qirêj ve ser destkeftê gelê Kurd, ser îdeolojiya Rêber Apo, ser hereketa azadîxwaz îro ser kar e. Di hilcûmê de ne. Ji ber wê em dibînîn ku îro wezîfa me wek gelê Kurd, wekî wargeha Şehîd Rustem Cûdî em dibêjî em penaberê azadiyê ne. Em rêwiyên azadiyê ne, barê me zêdetir giran e. Berpirsyartiyê me zêdetir giran e, ji ber ku yê zêdetir ji vê felsefê, vê îdeolojiyê nesîbê xwe girtî, wek dibêje ji vê nefesên azadiyê zêdetir hêlma wê girtî, barê me zêdetir giran e. Ez dibêjim vî milî de ev konferanse gerek zêdetir zêdetir em dibêjî ku em bikarî li ber hemberî pêvajoya ku ser me de tê yan jî pêşroja ku em dixwazî ber ve azadiyê ve hem azadiya rêberê xwe hem azadiya civaka xwe hem jî bihêlî ku zarokê li ber destê me mezin dibe ew êş û azarê me girtî ew jiyan neke. Di ortamekî azad û serbest de bi rêberekî azad re em jiyan bikin. Lê ji ber ku em tepişîna vê bikî rastî jî em dibêjî em wargehekî rastî wek hepsekî servekirî de ne. Ji ber wê zehmetiyên em bikişînî wê gelek hebin. Ya wargeha Şêx Rusem Cûdî îro bûye emsala rûmet û kerametê. Jinên wargehê parastin, pêşxistina çand, ziman û nirxê civaka ehlaqî û polîtîk de ji cil û bergê xwe yê xemla bedewiya Kurdistanê bigire heta adet û teqlîdê nasnama cewherê civakî serbilandayiya mîna çiyayê Cûdî ji xwe re kirin karakter û di hemû deman de demên zehmet de gelek rastiya gel rastiya Rêbertî jiyan kirin. Azadî. Wek tê zanîn îro konferansa me hatiye destpêkirin, me daye destpêkirin û bi 200 delegan hatiye destpêkirin. Xebatên ku em bêjîn ji bo konferansê hatîn pêkanîn, amadekariyên hatîn pêkanîn ev nêzî mehek e ku ev xebat tên meşandin. Xebatên konferansê vê mehê de hatîn meşandin em bêjî biryarname ne, dîsa em bêjî pêşnûmebiryar in, rapora du salan e hatine tên amadekirin û tên derbaskirin. Em bêjîn xalên ku ne guncaw yan jî xalên ku bên guhertin hemû xal wisa ber çav re tên derbaskirin û guhertin û veguhertinan re tên derbaskirin. Konferans her du sal carekê qada perwerdeyê tê çêkirin û tê lidarxistin. Di van du sala de em bêjîn kar û xebatên hatîn meşandin tên nirxandin. Dîsa em bêjîn tiştên ku em tê de kêm mane, em bêjîn tiştên ku nehatine meşandin evane tên nirxandin. Konferans berdewam e, wê sibe jî berdewam bike. Û em bêjî xebatekî ku em bêjîn bi serkeftiyê ku em bêjî di amadekariyên konferansê de hatiye pêkanîn. Ji bo konferans em bêjîn bi awayekî serkeftî, bi awayekî rêkûpêk bi sûdmend derbas bibitin. Em bêjîn xebatekî serkeftî hatiye meşandin û konferans bi dirûşmeya ku em bi ruhê esmayan, hêviyan, amaran û berwelatan têbikoşîn, rêbertiya azad bikîn daye destpêkirin.